Dem baş temaşvanê hêja. Anha em li paytexta Almanya li Berlînê ne. Ji bo cejna Ala Kurdistanê em dixwazin ji we re şirove bikin Ala Kurdistanê çawa hate damezrandin û kîngê hate damezrandin û rengê wê çi ne. Ala Kurdistanê sala 1920 an de hevdî danzan hate damezrandin ji komelake nasibû civaka Kurd li Stenbolê wan damezrandin. Sala 1927 an Komela Xoyabûn hebû, wan jî vê alê îtîraf kir, rakirin, ew jî ala xwe hesibandin. Sala 1927 an nefsê wê salê de jî sala şoreşa Îhsan Nûrî Başa li Çiyayê Araratê hate hildan li wê derê jî. Sala 1932 an li paytexta Sûriyê li Şamê Mîr Celal Bedirxan wî jî pirtûkeke xwe daxist, ev ala li ser xîlafê wê ser qava pirtûkê ye bi 18 tîrîcan e. 18 şua yanî li ser pirtûkê ye. Sala 1947 an bi rêveberiya Qazî Mihemed, şehîdê nemir Qazî Mihemed li Komara Mehabatê wî jî ev ala hilda, tê de wî jî tiştine guhêrîn wek di simil çêkirin li ser rojê û di ortê jî wek darekê çêkir. Di sala 1970 de kêm zêdeyî heftê de hikûmeta Başûrê Kurdistan ev ala wan jî tişte tê de guhêrandin û kirine 21. 21 têrê ji ser roja Zeredeştê Kal çêkirin û him jî ser 21ê Azarê wana guhêrîn. Yanî ev ala hîro dibe ala fermî ji bo Kurdistanê tevahî. Rengê ala Kurdistanê çar rengan çêdibe. Rengê sor rengê xwîna şehîdan e ji bo rêzgarkirina û azadiya Kurdistan ev xwîna dane. Rengê kesk ji bo keskayiya Kurdistanê. Rengê spî jî rengê aşîtî ye. Rengê zer jî roya Zeredeştê Kal e û him jî 21 tîrêj e wê, 21 tîrêj jî 21 Azarê roja netewî cejna netewî gelê Kurd.